Hûn dixwazin zanibin ka li Sûriyê meaşê kîjan wezîrî yan jî kîjan berpirsê bilind yê dewletê meaş çiqas meaş distîne, çiqas pere distîne her meh. Em ji we re pêk hatin, me hinek meaşê hinek kesan derxist. Serokê Sûriyê meaşên berpirsên bilind yên dewletê zêde kir, ajanseke Rûsî jî çend mersûmên Serokê Sûriyê Beşar el Esed belav kir ku tê de mûçeyê meaşê cîgirê serok yanî Serokê Sûriyê, cîgirê Serokwezîr, Serokwezîr bi xwe, wezîrên hikûmetê û çend berpirsên din din yên bilind meaşên wan eşkere bû. Bi rastî min jî heta niha meraq dikir ka meselen li Sûriyê Serokwezîr çiqas pere distîne? Serokê Parlemanê çiqas pere distîne? Cîgirê Serokê Sûriyê çiqas distîne? Di wê mersûmê de hûn ê bibînin. Mûçeyê cîgirê Serokwezîrê Sûriyê û wezîrên hikûmetê û cîgirê Serokê Parlemana Sûriyê jî 900,000 lêreyên Sûrî ye yanî derdora 60 dolarên Amerîkî. Meaşê parêzgarên muhafizên Sûriyê jî 14 ne û endamên Parlemana Sûriyê 630,000 lêreyên Sûrî ye, ew jî derdora 42 dolarên Amerîkî ye. Mûçeyê Serokê Dadgeha Bilind û Serokê Encûmena Dewletê jî 900,000 lêreyên Sûrî ye, ew jî 67 dolarên Amerîkî ye. Meaşê endamên Dadgeha Destûrî li Sûriyê 820,000 lêreyên Sûrî ye, ew jî derdora 55 dolarên Amerîkî. Mûçeyên karmendên hikûmetê jî di navbera 10 heta 14 dolarên Amerîkî de ye. Yek ji tiştên ku li Sûriyê gelekî biha bûye derman e. Serokê Sûriyê Beşar el Esed bacên gumrigî li ser derbaskirina pêkhateyên çêkirina dermanan ji bo Sûriyê rakir, yanî êdî derîbe li ser wan tiştên ku derman jê çêdibe ku ji derve derbasî Sûriyê dibe, êdî derîbe bac li ser nema. Wezareta Tendirustiya Sûriyê roja heştê vê mehê nirxê bi hezaran cureyên dermanan 50% zêde kir. Ew jî ji ber daketina nirxê lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî ku Sûrî pirraniya pêkhateyên çêkirina dermanan ji derve bi dolaran dikire. Ji ber kêmbûna pêkhateyên çêkirina dermanan li Sûrî gelek cureyên dermanan li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî kêm bûne.